Lê temaşewa nîja pêtirî mehekê dibe ev eyniye aramtirîn eynî be ku li Bexda derbas dibe. Nivêja sedhezarî milyonî nehate kirin, êdî tundkarî nebûye, xwenîşandan nebûye, bizanbîn gelo lê li vir li wir teqe heye, ev du tometbar kiriye, ev şere polên bûye bû nava sosyal medyayê. Bêguman êtir ev vê vê rewşa niha ya Iraqê karvedan hebûne, bi taybetî jî weke serokê parlemanê Iraqê gotî budce nehatiye pesendkirin. Êdî dibe Iraq di warê aborî jî de gelek rewşayê perîşan bibe û li pirs û babetên aborî mêvaneke min yê şareza heye. Doktor Ehmed Sefar ew parlemantarê berê yê Iraqê ye û li Dihokê gel min e. Doktor dema te baş be tu biryarderê lîjna darayî jî bûyî li xula berê ya parlemanê Iraqê. Doktor ez tu di hewl deyn waqeyî baxivîn ew ewa li waqeyî dimeşe. Helbet dîmenan hemûyan em dişopînîn. Em rûmala rewşê dikin. Yanî ew dîmenê ku gelek cihê serincê bû hemû xelkê Iraqê çekdar e. Li devera kesek li rojên derbas bûye hema her kesekî rabî newên çekil milê xwe vekirin bi devûlamên êkadû ve peqandin. Bêguman grûpên cuda yên çekdarî hene ew jî ser hevdû digirin baregehên hevdû dişewîtînin hevdû direvînin yanî ev tabloyê wisa ye metirsîdar mirov çawa berê xwe bike tê diktor tu demekê zor li Bexda jî bû te eve nêzîk ve şipandiye. Belê kaka kara û demê te û bînerê te Kurdistan 24 baş bit. Heqîqet eger mirov bêt vêt behsê Iraqê biket ku rewşa Iraqê ya evro û pêşbînî bo ayinde Iraqê divêt mirov piçekê bizivrit bo paş dîroka em bêjîn yanî ya hedîs ya Iraqê. Iraq welatekî gelek zengîn e bi samanê xwe yê madî û yê beşerî jî wa yanî heta em bêjin sala heştê ev dewlete ku dibêjin li vê devera îqlîmî ya xelîcî wan yekemîn dewlet bî bi nisbet refahiyetê û hêza îqtîsadî yanî ku wî demî sala heştiyê 1980 Em bêjin per capita income yanî mutewassit dexlê li ferdî yê mirovî bilindtirîn mutewassit bî li vê menteqê. Belê ku rijêma çûyî ew şerê daxil bîn abûra Iraqê hilweşand û Iraqê xiste nav çendîn kêşa, meztirîn kêşe kêşa gendeliyê bî. Yanî piştî 2003 Bi dîtina min Iraq nema wekî dewlet, xwedan desthilat, xwedan hikûmet, xwedan muesesat ku hikûmetek yan hêzek hebit bişêt kontrola wez'î biket. Iraq bî canibê malî em bêjin dewletekî faşil çunku hikûmet eger nebit, kontrol nebit li ser menafizêt xwe yê hidûdî, li ser bîrêt neftê, li ser wez'ê darayî, li ser ku bişêt musaele û muhasebe biket, Manaya ew nema dewlet. Kake kar nûke li Iraqê mirov û ew zelamêt ayînî em dibêjîn mîlîşyat, eşaîr şexs mastirin ji hikûmetê. Hikûmet neşêt hîmayeta xwe bike dê çawa şêt hîmayeta welatê hemiyê biket. Ji canibê muhasebê ve yanî ew gendeliya li Iraqê heye nûke Ez bar nakim li çi çi welata hebit. Nemaye welatekî ku xudan desthelat yan serwerî siyade hebit. Te welat dîtiye li dinyayê ku ew heyvê pitir 6 milyar dolara bifroşe bi rêya Banka Merkezî Nafizetil Umle û tu niza ev pare kî veçit. Mena wê Mesela tehrîba pareyê, şîştina pareyê, Wezîrê Darayî dema ku dest ji kar berday, belê ewî hindek amarên metirsîdar belav kirin û destêwerdana aliyên hizbî berpirsan ji bo bi heta behsê bi milyaran dolaran ku li Banka Navendiya Iraqê têne derkirin bi heder têne birin ji xwe gelek caran basê sedan milyar dolaran bi hederdana samanê giştiye Iraqê tê kirin ewa te gotî grûpên çekdar heye her êkî ji van Serkirdan van aliyan grûpeke çekdar a metirsîdar heye, çek di dest de heye, derwazên sinorî kontrol kirine, heta tê gotin bîrên naftê kontrol kirine, parve kirine. Êdî tu vî tablo çawa dibînî? Belê. Ew min got yanî wezîrê maliyê yanî mirovekî taybetmendî bi karê xwe ewî mihawele kir ku îslahê bikir. Ez min hay jî hebî nêzîk yanî ew wextê hatî heyva ewil ewî mihawele kir ku destî ji kar bikêşit. Bes zext li ser hebî û nehêlan. Gotinê lazim tu berdewam bî. Çend cara ewî mihawele kiribî û û netêlan bes di vê carê neşiya êdî berdewamiyê bitiye çunku mîzaniya Iraqê dahatê Iraqê hemî ne dest hikûmetê de ye û şefafiyet nîne tu nizanî. Yanî nûke rojane reqemê durist nîne ka carê çend nefit tête tesdîrkirinê û û çend pare tête nav xezîna hikûmetê. Ew pare hemî yê çi te bû Banka Federalî ya Emrîkî yanî hesaba Iraqê li wêrê li vêrê Banka Merkezî wê pareyê difirûşit. Wezîrê Maliyê neşiya kontrolê ser maliyeta Iraqê biket. Çunku maliyeta Iraqê dest hinde hêzê siyasî da bîn, hindek eşxasa mirov ew ew kontrola mîzaniya Iraqê diket. Kake kar du du bûdce li Iraqê ez beşdar bîm bo çêkirina bûdcê û Teşrî'kirina wê bûdce Iraqê bûdcekî siyasî ye, bûdcekî darayî û aborî nîne, bûdce wê dest ehzaba de yanî ji 2003 ev sîstemê hatî çêkirinê yanî bi erebî dibêjin ma buniye ala batil fehuwe batil sîstemê muhasesê û dabeşkirina dahatê Iraqê li navbeyna ehzaba û hêzên siyasî ku her hêzek çend wezareta wergirit û destê xwe deyne ser dahatê wan wezareta we damezrandin bi nisbet wezîrî, wekîlwezîrî û mudîrama hemî dest dabit û neçit bû ew mirovê taybetmend ku deyne cihê cihêt wan. Manayê eve nema welat. Çi teqarîrê durist nînin yanî hisabat xitamiyê nîne. Budcet hate çêkirinê budce em dê bêjin yanî ke teqdîrî 70 madde yanî dûrê 40 madda teqrîben eve yêt fennî bîn, ew êt mînet hemî maddê siyasî bîn. Her naîbekî lijna malî ew madde dibirin bo kutla xwe û kutla siyasî reî serda şnît hatin îtîfaqat û tewafuqat çêdibîn. Fe dahatê Iraqê ne ne bo hikûmeta Iraqê. Belê doktor. Bo evan hêzan ew êk du. Belê. Yanî. Ya duyê jî bêje doktor. Bibûre yanî bi nisbet hikûmetê kontrola emnî nîne yanî berêz Kazimî hindekê hîmayeta wî dikin. Xwe cenabê te dît mala wî hate qesifkirinê. Kontrola emnî nîne. Belê belê doktor eva li ber çav e. Eva ya li ber çav e tu zanî musaytire ser Iraqê. Gefên guhbirînê jî gelê cara li Kazimî hatine xwarin. Li bin wan dîwarkên Bexda her kesekî diçe diteqîne. Wan rejîma mûşeka êdî rewşa vê dawiyê jî me dît ka çi bi serî hat. Em ê behsa niha kin, ewa te gotî hemû rast in. Bêguman li parlemanê jî tu zanî piraniya siyasî jî gelek caran te te bi karînan bo parvekirina destkeftan ne ku tu dibêjî. Ewa niha heye, budce nehatiye pesendkirin. Ev e pêtirî deh mehan hilbijartin hatine kirin, hikûmet nehatiye pêkînan. Cade azirî ye. Alî gefê li hev du dikin. Taybetî her du aliyên serekên şîeyan ku ewan kontrola hemû cimkên esasî yên Iraqê kirine. Kewata pêşeroja Iraqê bi taybetî di biyavê aborî de û tu zanî jî bi sedema bilindbûna bihayê naftê wekû pêtir hemû ciha niha xezîna Iraqê tijî pare ye. Belê, yanî ev e du layen in em dê behs kîn, layenê darayî û aborî û layenê siyasî kake kar. Nisbet layenê darayî Çi guherîn nehatîne kirinê. Bawer ke berî nûke jî budca Iraqê ya teşxîlî û ya îstîthmarî ya îstîthmarî dihate destnîşankirin ew pare hemî texsîsat hatine dabeşkirinê belê çi ser waqiî nedihate kirinê yanî bawer ke hinde meşrû'ê teyîn du cara û sê cara pareyê dibû texsîskirîn nehatîne cêbeçêkirinê fe çi guherîn nîne. Hikûmet dê şêt berdewamiyê bidit li ser Karê xwe bi nisbet budca teşxîlî êk ser 12 ye. Eve qanûna îdara malî wekî distûrê wez'ê malî li Iraqê destnîşan nekiriye bo salekê. Yanî berêz Helbûsî wextê behs kirî gotî dîmayîka salê rewatib nînin. Ewî ne behsê rewatibêt karmenda û yêt wekû dibêjin maesatêt mîrî yêt hikûmetê kir. Behsê hindê kir ku damezrandinê nînin We girêbestê nî nayêne çêkirinê. Belê berdewamî dê her hebit. Çend salê dî jî êk ser 12 çinku li vêrê vekiriye tehdîd nekiriye çend sala. Fe budca teşxîlî dê berdewam bit. We heta eger budca îstîthmarê jî çêbit dê her wekî salê çûy bi çi nayête berçav ser waqiî. Eve layenê darayî ye. Teb'en. Kes nizanî jî mesîrê ev parêt Iraqê kî ve çit. Wifre çend e bi teqdîratê min ez dibêjim nûke wifra malî faiz nabeyna 80 trilyona heta 100 trilyona. Yaî te dîtiye li welatekê wifrê malî hebit faiz di heman dem de deyndar jî bit. Ev e çênebiye yanî çi çi qiyas nîne bo vê. Fe fewza maliyê hey tay nexasma wezîrê maliyê jî dest ji karî kêşa nûke kes nizan mesîrê evan para çi ye û dê çi lê êt ew êk. Canibê siyasî kake kar yanî eger em bên yanî ez gele dîvçûnê dikim li evan re'yê siyasî heqîqet madda 64 ji destûrî Wazih e yanî feqera yekê dibêjit eger parlemanî neşiya pêgîriyê bi tewqîtatê destûrî biket fe lazim êk sersêş wî parlemanî pêşniyar biket ku xwe hel biket yan reîs wizera serokê encûmenî wezîran pêşniyarê pêşkêş kir bo serok komarî û ew muwafiq bit Ku parleman bête helkirinê û hilbijartinê pêşwext bêne kirinê. Li vêrê teb'en destûrê Iraqê destûrekî camid e êk ya duwê jî tefsîratê di gelekî çine tê de. Dewrê Mehkema Îttîhadî dimîne. Ez dibêjim biryara Mehkema Îttîhadî ku paşê xistiye bo roja çarşembê ew dê biryarekî hasim bit. Evê mehkemê şiyaye gelek cara Pêşniyarê û tefsîrê bite madê destûrî wekî eva zorîna parlemanî wextê tefsîr kirî ku Kutlel Ekber çawa ne eynen wesa madda 64 feqera êkê ew mecalê heye ya tefsîrê û ez bêjim çareseriya wê Heta eger biryar bête dan û parleman bête hilweşandin, întixabatê nî çêbin, yanî dê çi çêbit? Eyn dê her wekî nûke bit. Belê, belê doktor, ê be tabloyê Iraqê ye. Çunke layenek layenek nîne yanî miseytir ser Iraqê. Iraq min gote te welatekî hilweşayî ye. Çend hêz, çend mirov, çend layen Wê tehekumê wez'ê Iraqê kin ê kake kar Iraq wê bî gorepanekî vekirî. Belê doktor, rewşa Iraqê gelekê tînî. Hêzêk iqlîmî û yê teqsî eve hemiyê tê de şolê dike. Rewşa Iraqê gelê tînî meriv ser bavît. Bi taybetî jî gelek car em ser axivîne dibêt gelek carên din jî ser bavîne ku te gotî êdî rewşa Iraqê wisa ye. Gelek spas birêz Doktor Ehmed Sefar, Parlemantarê berê yê Iraqê li Duhokê. Rojeke xweş Doktor.